Hûn bi xêr hatin, ser seran û ser çavan hatin temaşevanên hêja. Te go erê bi sê pêşbazên nû îro dîsa mêvanê mala we ye. Berî em dest bernameya xwe bikin ka em binerin îro kî li stûdyoya me ye û em wan nas bikin. Merheba, xêr hatiye. Merheba, serçava. Em dikarin te nas bikin? Navê min Sedat. Erê. Ez ji Wanê me, navçeya wî Erdîşê. Erdîşê? Belê. Salekê li Erdîşê xebitî me min mamostetiya matematîkê kiriye. Belê, serçava. Ez fîzyoterapîst im. Belê. Belê. Niha li wir dijî? Na, ez li Amedê dijîm. Amedê dijî. Belê, ji bo hevala jî serkeftinê dixwazim. Te berê bername temaşe kiriye? Belê. Ne were? Min temaşe kiriye. Konsepta wî jî dizanim. Pir xweş e. Kelecanê, kelecaniyek heye? Kelecan heye. Karekî pîroz e bi rastî jî. Yanî dema ku min serî lê da jî îro dema ku ez hatim jî bi kelecaneke mezin hatim. Baş e. Ez we jî pîroz dikim. Ser sera, ser çava hatiye. Silavê me ji vir heta Erdîşê. Serkeftin. Dayê jan, tu bi xêr hatiye. Gelek spas, nav xêrê de Em te jî nas bikin. Ez Fatma, ji Amedê me. Belê. Ez hem jina ber malê me hem jî pêşkêşvaniya bernameya jiyana dayika dikim Stêr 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 TV. Evê yani Tu ji Amedê yî? Belê ji Amedê me. Ji Amedê ji dayik bûme û li Amedê mezin bûme. Ji kî dira Amedê? Ez ji Çinarê me. Yanî kalkê min hîn ji Çinarê hatiye û em li Amedê mezin bûne. Yanî li Amedê Xwedê da min mezin bûme. Serkeftin ji te re û silavê me ji vir heyanî Çinarê jî. Gelek spas. Kekê Helîm tu bi xêr hatiye. Sax bê, nav xêrê de bin. Em te jî nas bikin bi kurtasî. Ez Helîm ji Farqînê me. 25 sal e karmendîtiyê dikim li Zanîngeha Dîclê. Belê. Min îsal beşa arkeolojî qedand û ji hevalê xwe re jî serkeftin dixwazim. Te jî bername temaşe kirî berê? Belê. Çawa kelecaniya we? Dayê kelecana te? Na, min tune. Dayê pir rehet. Bê kelecanin temekî jî re namîne ji xwe. Gerekî kelecan hebe. Rast. Pêşbazî ye. Ê wê çaxê me mêvanê xwe nas kir, em derbasî bernameya xwe dibin. Hûn amade ne? Belê. Belê. Hûn rêgezên quralên lîstikê dizanin. Dema ku lemba sor vêket hûn pêl butonê dikin. Baş e. Lê teqez pêlê kênê. Îhtimala ku wê kêliyê we pirs fêm nekiribe, baş hûn ê we nexwandibe, we ji min fêm nekiribe. Dîsa jî çi dibe bi ya min hûn pêl butonê kin. Qene bila we pêlê kiribe wî mafê we hebe û wexta ku kesek şaş bersiv dabe ew mafê we yê ku hûja hûn bersiv bidin ji bo wê teqez divê we pêl butonê kiribe. We pêl butonê nekiribe di dema xwe de û we beriya lembê jî pêlê kiribe em ê mafê bersivê nikarî bidin we. Ger ku hûn amade bin û temaşevanê me jî li malê li ber ekranên xwe amade ne, te got erê dest pê dikin. Bila pirsa yekemîn bê. Ji ekranê kompûterê re çi tê gotin? A. Monîtor B. Dîsket C. Klavye D. Mouse. Helîm. Vebijêrka A monîtor. Te got erê? Erê. Helîm dibêje A monîtor. Gelo rast e an na? Saet xweş. Pirseke hêsan bû. Me bi pirseke hêsan Dest pê kir û puanê yekem jî hevalê me Helîm girt. Hêvî dikim heya dawî pirs wisa hêsan bin. Ger ku pirsek we tune be û hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe yî duduya bibin. Çêdibe? Wê çaxê bila pirsa me ya duyemîn bê. Di navbera dewletan de kîjan nasname derbasdar e? A. Nasname B. Dîplome C. Pasaport D. Ehliyet Sedat. Bijareka C pasaport. Te got erê? Erê. Sedat dibêje pasaport. Gelo rast e an na? Saet xweş Sedat. Îja ez bawer im dora dayeyê ne wisa pirsa din e jî divê ew divê ew bersivîne. Bernameya berî veya wisa bû, wisa ji jêrê dest pê kir û hat heya jorê. Ez ên qey pirsê me hêsan in, hûn çi dibên? Belê. Ne were. Ê kam binerin hela bê her ku ber bi jorê ve biçe wê em ê li çi biqewimin. Ger ku hûn amade bin û ez bawer im hûn jî li malê ji bo pirsê amade ne. Wê çaxê bila pirsa sêyemîn bê. Li Bakurê Kurdistanê çend zaravayên Kurdî tên axaftin? A yek B di du C sisê D çar. Dayê. Ez bawerim yanî Li Bakurê Kurdistanê. Li Bakurê Kurdistanê, ya Başûrê Kurdistanê. Bakur. Ha, Bakurê Kurdistanê. Eh, li vir li Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê çend zarava tên axaftin ê Kurdî. Dema te diçe piçekî ecele bike. Zazakî û Kurdî du, du. Te got erê? Erê. Daye Fatma dibêje du zarava tên axaftin li Bakurê Kurdistanê. Gelo rast e an na? Saet xweş. Sê pirs, sê bersivên rast. Ne were? Hêvî dikim heya dawiyê wisa biçe. Xweş bû. Saet xweş. Problem tune be em ê derbasî pirsa xwe din bibin. Ne were? Kelecanî heye? Hinekî ne were? Çawa tune ye? Dema mirov derbasî pişta wan butona dibe. Ne weke ku mirov li malê rûniştî be yanî. Ger ku hûn amade bin Bila pirsa çaremîn bê. Ji derveyî Kurdistanê bajarê ku herî zêde Kurd lê dijîn kîjan e? A. Şam B. Heleb C. Bexda D. Stenbol. Sedat. Kurdistanê jî em tev bikin herî zêde Kurd li Stenbolê dijîn. Di nav bajaran de. Erê. Sedat dibêje D. Stenbol. Gelo rast e an na? Saet xweş. Sedat. Pir xweş diçe ha halê hazir kesekî ne xelet bersiv daye û hemû pirs rast tên bersivandin. Hêvî dikim heya dawiya bernameyê wisa be. Lê mixabin wê kesek tenê be fînalîst. Bila heya wê jê hebe. Ne mimkun e sê kes çênabin. Ger ku hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya dawî ya merhaleya yekemîn bibin. Hûn amade ne? Wê çaxê bila pirsa me ya pêncem bê. Gargamel di kîjan xêzefîlmê de kesayetek ne baş e? A. Red Kit B. Şînok C. Cedric D. Ben Ten. Kekê Helîm. B. Şînok. Te got erê? Erê. Kekê Helîm dibêje B. Şînok. Gelo rast e an na? Ez û her siya jî pîroz dikim. Merhaleya yekemîn pênc pirs wisa wek li cem me dibên wek avê hûn lê çûn. Hêvî dikim di hemû merhaleyê de jî hûn wisa wek avê lê biçin. Ka em binerin her ke çend puanê me hene. Merhaleya yekemîn qediya ji ber ku. Sedat 4000 puanê xwe hene. Dayika me Fatma 2000 puanê xwe hene û hevalê me Helîm jî 4000 puanê xwe hene. Bi dilê we yî puan? Ev e, ji xwe wisa bû. Ew xwest bersiv dabû. Em zêde nikarin puana bidin we. We çi bersiv dabe ew e. Îcar ez bawer im wê hêdî hêdî pirsên me jî zehmet bibin û li vê rayê divê kelecan û adrenalîn û divê hûn lez jî bin û pirsa jî baş tê bigihêjin. Ger ku pirsek we tune be em ê derbasî merheleya xwe ya duyemîn bin. Hûn amade ne? Belê. Û hûn jî li malê xwe amade ne ji bo em derbasî merheleya duyemîn bibin? Wê çaxê ji bo merhaleya duyemîn bila pirsa yekemîn bê. Ji bo kîjan dewletê digotin împaratoriya ku li ser roj naçe ava? A. Almanya B. Fransa C. Dewletên Yekbûyî yên Amerîka D. Brîtanya. Helîm. D. Brîtanya. Te got erê? Erê. Helîm dibêje D. Brîtanya. Gelo rast e an na? Saet xweş. Bijî. Ez bên qewê ev bername bibe bernameya herî zêde bersivên rast ana wisa xuya dike. Hêvîdar im. Saet xweş. Wisa jêr digot ne digot roj li ser naçe ava. Lê roj li her derê diçe ava. Ger ku hûn amade bin bila pirsa me ya duyemîn dibe? Çê dibe. Wê çaxê ji bo merhaleya me ya duyemîn bila pirsa duyemîn bê. Teyra ku bi taybetiya baskên xwe yên mezin û rengîn tê nasîn kîjan e? A. Teyrê tawis B. Teyrê baz C. Teyrê reş D. Kevok. Sedat. Baskên mezin û rengîn teyrê tawis. Te got erê? Erê. Sedat dibêje A teyrê tawis. Gelo rast e an na? Saet xweş. Nekî şaş bersiv bidin. Ev çi ye welle? We tam di bernameyê de nehişta. Saet xweş bijî. Nerê teyrê tawis ji bo kê ji bo kîjan miletê me û kîjan olê? Ji bo Kurdên Êzidî teyrê tawis. Belê. Sembola melekê tawis. Ez wek xewna tê bîra min zarokatiyê li gundê me yek du heb hebûn. Îca wexta wisa ew deriya xwe vedikir em jê jî zarok bûn em jê jî ditirsiyan. Teyrekî hem ji bo baweriya gelê me Êzîdî taybet e û teyrekî wek teyr jî teyrekî xweşik e û rengîn e. Ger ku hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya sêyemîn bibin. Çê dibe? Wê çaxê bila pirsa me ya sêyemîn bê. Medreseya Sor a ku gelek rewşenbîrên Kurd ên navdar li wir perwerde bûne li ku derê ye? Cizîra Botan, B. Bazîd, C. Betlîs, D. Zaxo. Kekê Helîm. A. Cizîra Botan. Te got erê? Erê. Kekê Helîm dibêje Medreseya Sor li Cizîra Botanê ye. Gelo rast e an na? Saet xweş. Ev jî rast bû. Ê hema hûn ê wisa xelas bername dike. We bername qedan ha şev qediya. Nizanim li malê rewş çi ye? Gelo li malê rewş çi ye? Li malê jî wisa ye. Wele heyran min tiştek ji vî karî fehm nekir. Îşev her kes rast dibersivîne. Li mala jî kêf kêfa wan e. Îja ê we ferqa wan heye. Ew li malê çaya xwe û qehwa xwe û dendikê wan. Em jî li vê dira ava ava zuha. Baş e ger ku hûn amade ne em ê dersa derbasî pirsa xwe ya din bibin. Çêdibe? Ê wê çaxê bila pirsa me ya çaremîn bê. Hevjîna Seyîd Riza ya ku di berxwedana Dêrsimê de bi lehengî û berxwedêriya xwe tê nasîn û ji bo ku nekeve destê dijmin xwe ji şikeftê davêje û dibe sembol, navê wê çi ye? A. Fatê B. Zeynep C. Besra D. Besê Kekê Sedat. Hevjîna Seyîd Riza. Bijareka D'yê Besê. Te got erê? Ne Besra ye, belê. Erê. Kekê Sedat dibêje D. Besê. Gelo rast e an na? Ez ji we tirsiyam yanî. Saeta we xweş be. Halê hezir hûn pir baş diçin. Daye divê tu cî hinekî wisa lez bike. Dereng nemîne erê. Pêlekê hema lembe dît çawa pêlekê. Em Kurd wisa ne, wexta dayikek hebe tedî dilê me re ji dayika re dixwaze. Xem nîne hîna beş li pêşiya me pir in û heya ku adapteyî butonê jî dibin. Ger ku hûn amade ne em ê dersbasî pirsa xwe ya dawî ya merhaleya duyemîn bibin. Ev ji bo merhaleya duyemîn pirsa dawî ye. Hûn amade ne? Û hûn jî li malê xwe amade bin. Bila pirsa pêncemîn bê. Di dîrokê de cara yekemîn sewal di kîjan serdemê de hatin kedîkirin? A. Maden B. Paleolîtîk C. Mezoolîtîk D. Neolîtîk Dayê Sewal yanî heywan. Ez zanim zanim. Yanî di kîja demê de hatin perwerdekirin. Nihat hatin kedîkirin. Hatin kedîkirin. Te dî berê kovî bûn dema te diçe. Belê belê belê. Tu dikare bixwînî ne wisa? Ez carên baş. Dema madenê, dema paleolîtîkê, dema mezoolîtîkê û dema neolîtîkê. Ez Deh saniye te man ne? A dibêjim. Te got erê? Erê. Dayê dibêje A di dema madenê de. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû. Masa hevalê me Helîm vêket. 30 saniye te heye. D neolîtîk. Te got erê? Erê. Kekê Helîm dibêje D neolîtîk. Gelo rast e an na? Saet xweş, rast bû. Newrê dema neolîtîkê ku êdî mesela çandiniyê jî û mesela kedîkirina ajalan jî û ji xwe neolîtîk em xuta em dibên zayîna wê li ser rûyê vê axê ku em niha yek li wan bajaran e, li Amedê. Ne were dayê? Belê. Ji heyecan e û xemgîn e. Hîna pirs pir in. Îcar merhaleya me ya duyemîn jî qediya. Ka em binerin di dawiya merhaleya duyemîn de her kê çend puanê we hene. Hevalê me Sedat 10,000 puan, dayika me Fatma 2000 û hevalê me Helîm jî 11,500 puanê xwe hene. Hûn xweş diçin. Tenê dica divê turê pêş de dayê divê tu wisa zorê bixwe. Ez me bersiva pirsa zanibû hema me herhalde negiyaştim. Xem nîne, xem nîne. Hîna hîna merhale pir in, ne were? Û yek min got ew jî şaş bû. Xem nîne, tiştek nabe. Îca niha hûn zanin em hatin dema pirsa xwe ya 100%. Pirsê 100% ji xwe hûn zanin lê dîsa ez dixwazim dubare bikim. Ez ji we dipirsim ger ku hûn bixwazin ez wê pirsê ji we dipirsim û di vê pirsê de dem tune ye. Ku we rast bersivand puanê we dibin du qat, we xelet bersivand puanê we nîvco dibin. We şiqek şaş bersivand hûn karin yeka din bibersivînin. Puanê we ya dîsa nîvcotir dibe ya jî tê ciyê Belê, hûn dikarin her sê şiqa jî bibersivînin. Îja ji bo wê ez ê ji kêleka xwe dest pê bikim ji hevalê me Sedat bipirsim. Tu pirsa 100% dixwazî an na? Dixwazim. Dixwazî? Belê. Ger ku tu pirsa 100% dixwazî, wê çaxê bira ji bo hevalê me Sedat Pirsa 100% bê. Şoreşa Rojava kengî li ku derê dest pê kir? A. 19 Tîrmeh 2012 Kobanî B. 19 Tîrmeh 2012 Qamişlo C. 19 Tîrmeh 2012 Efrîn D. 19 Tîrmeh 2012 Girê Spî. Na buton tune û pirs pirsa hevalê me Sedat dayê biborîne. Dem tune ye, dikarî ji xwe re bifikirî baş. Dem giş wek hev in. Erê, ji ber wê tenê der ew. Serkeftina dawîn li Kobanî bû. Dibêje li her derê dest pê kir. Dest ji bo destpêkê. Erê. Yani li vir ya girîng ku tu navê bajêr rast pê derxe ji ber ku hemû jî. Piranî tişta tê bîra min Qamişlo tê hişê min lê Efrîn jî yanî bûyereke destpêkê wexta ez tînim hişê xwe navbera Efrîn û Qamişlo de dimînim. Ez dixwazim bibêjim be. Te got erê? Erê. Qamişlo. Qamişlo. Hevalê me Sedat dibê be 19 Tîrmeh 2012 Qamişlo. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû. Tu bixwazî dikarê dîsa bersiv bidî, tu nexwazî dikarê wisa di vir de jî bihêle. Ji ber ku niha nêviyê puanê te Çû. çûn e. Em ê bigihîjin dayê. Ez dixwazim bijareke din jî bêjim. Yeka din jî kerem ke. Kîjanê hildibijêrî? Way te yek li bêjingê xist. Bi 5000 puanê xwe kir qurban û te li bêjingê xist yek. Ji Seradê çû, ja çû bêjingê ka. Efrîn, Girê Spî. Destpêk, destpêk. Ez îcar jî dibêm te, Girê Spî. Te got erê? Erê. Kekê Sedat dibêje de Girê Spî. Gelo rast e an na? Sedat te çi kir? Sedat te puan bi xwe nehişt. Mixabin ew jî ne rast bû. Ma 2000 puan e. Na, du du û nîv. Ma du du nîv. 200 2500. Erê, tê çi bikî? Tê berdewam bikî yan ma ji ber ku Ez vê bibersivînim rast wê çavê. Rast bersivînim wê were ciyê xwe berê bibe 5000. Bibe 5000. Eh. Ez wê rîskê dîsa hildim. Tê hilde. Eh. Kerem ke bersiva xwe. Serê ewilî jareka dudiya di hişê min de bû wek Efrîn. Ez dîsa dibêm Efrîn. Te got erê? Erê. Sedat dibêje C Efrîn. Gelo rast e an na? Me pirs şaş fehm kir yani. Te şaş fehm kiriye pirs erê. Yani de wek destpêka şer min Li ku dest pê erê şo destpêka şer li ku dest pê kir Şer serî li ku de dine. dest pê kir lê şoreş wek ji xwe serhildan piştî ku şer dawîn bû bi Kobanê qediya. Şoreşa wê ama şoreşa wê Serkeftin serkeftin belê belê rast min Wan pirs şaş malek fehm mezin şerên destpêkê û ku qewimîn bûyer wek falan. şerê destpêkê Ew bajara te li hev kir û ji bo wê ji xwe wêya tu Te te Kobanê hişt encamê fînalê. Dawiyê wek fînalê bi di hişê min de ma Te wek rast. fînalê nirxand. Rast. Ji bo wê jî te hişt dawî. Canê te sax be. Pirseke xweş bû. Canê te Saeta sax xweş be. bû. Sax. Xem nîne. Hîn merhele li pêşiya me hene hîn jî dikare puanê xwe sererast bike. Dayê tu pirsa 100% dixwazî an na? Ez dixwazim. Divê tu bixwazî ji ber ku puanê te kêm in. Ne were? Tamam baş e. Bila pirsek xweş be hema. Ê welleh ka ez ê binerim tu şensê xwe wer dibên li cem e. Ku pirs nexweş be jî tu dilê xwe ji min negirî yanî. Bila ji bo dayika me Fatma pirsa 100% bê. Di sala 2016 an de Newroza çendemîn hat pîrozkirin? A 2622, B 2624, C 2626, D 2628. A çendemîn yanî ji destpêkê de. Yanî ji destpêka Newrozê, Erê, ji destpêka tedî êdî Newroz Newrozê kengî de. dest pê kiribe, Erê. çend hezar sal berê. Divê tu hesab bikî heya sala 2016 an. Erê. Îca ji bo wê jî divê tu destpêka Newrozê. Erê destpêka Newrozê. Û 2016 lê zêde bikî. Erê. 2624. Destpêk tê bîra te dayê yana? Destpêk na dayê qurban na. Yani ku çend hezar sal berê te ku çend hezar sal berê. Erê dîroka wê heger ku. İşte dîroka wê. Ya jî te texmîn bike te Ez ê texmîn bikim nayê bîra min. Dîroka wê 2000 û şiqê wê çi bûn? 2622 Erê. 2624 2626 2628. 2624. Ez karim bêjim 2624. Te got erê? Erê. Dayika me Fatma dibe B 2624. Gelo rast e an na? Mixabin. Ne rast bû. Ne rast bû. Lê mafê te heye tu hîn jî bersiv bide. Wanê xwe qene dîsa bîne ciyê wanî berê. Û tu dikarî bêje na li vir disekinim ez êdî bersiv nadim. Wî mafê te jî heye. Erê ez karim na ez berdewam bikim ez tişkî gwenda bikim tune ye. 2622 jî heye ne? 2620 26 û 28. Gelo? Ez karim bêjim a. Te got erê? Erê. Dayika me Fatma dibê A 2622. Gelo rast e an na? Hedî bira vêya rast. Ax. Ew jî çû. Ew jî çû. Welle. Welle min çavê dikir. Tê dîsa bersiv bide. Ez dê dîsa bersiv Erê erê bide. Ez ê bidim. Yani tu zanî. Erê. Xwe puanê te diçin ji ber ku. Erê. Puanê te her ku diçin nîvco dibin. Erê. 2600 û ez 2600 û 26 û 28 maye. Ez dibêm C. Yani ez Sekî vêm D. Vêm D vêm C. Tu zanî. Yani ez ne hekimim jê re hema ez texmînen. Tê texmîn bikî. E, texmînen. Ez bivêm D. D. Te got erê? Erê. Dayika me Fatma dibe D 2628. Gelo rast e an na? Ev rast bû. Texmîn bû ama rast bû. Wan hinkî çû wisa bin guhê erdê ketin lê canê te sax be xemnî ne hîna pirsê me hene û beşê me jî hene. Ji ber berî zayînê ne were 612 û 2016 ji xwe zehmet bû. Ne, ne, ne pirsek hêsan bû dayê. Xem nîne, canê te sax be. Keke Helîm, tu pirsa 100% ji me dixwazî an na tu bêje wela puanê min têra min dikin? Nazî bixwazim. Bira heyecan, bira heyecan bibe. Tamam, baş e. Ê wê çaxê Bila ji bo hevalê me Helîm pirsa 100% bê. Di pêvajoya serhildana Agiriyê de komkujiya Geliyê Zîlan di kîjan salê de pêk hat? A 1929 B 1930 C 1931 D 1932. Derheqê komkujiya Geliyê Zîlan de tiştê tê hişê min B 1930. Te got erê? Erê. Hevalê me Helîm dibê B 1930. Gelo rast e an na? Pîroz dikim. Te puan muan bi me nehişt. Te hemû puanî şev top kirin. Saeta te xweş. Min got niha hevalê me Sedat dibê xwezî pirs ji min bihata. Wele min jî eyn daqilî min jî derbas bû. Wê herêmê jî dike. Ka em binerin di encama ji sedî sedan de êdî herkê çend puanê me hene. Hevalê me Sedat 1250, dayika me Fatma 1000 û hevalê me Helîm bû 23 000 puan. Ecêb wisa navber pir vebûye. Ne were lê hîn pirsên 100% hene di fînalê de puan zêde dibin. Ji bo wê jî dibe ku ev rewş sero bin bibe. Qet em nizanin ew ê çi biqewime. Çawa diçe bi dilê we yê? Pirs. Serî de xweş bû. Ne were her ku çû zehmet bû ez min qeynekî. Ka min erin di beşê din de çil pêşiya me ne. Ger ku hûn amade bin em ê derbasî beşa xwe ya sêyemîn merhaleya xwe ya sêyemîn bibin. Hûn amade ne? Belê. Di merhaleya sêyemîn de pirsa me ya yekem deng e. Em ê niha dengekî vekin. Hûn ê li wî dengî gudarî bikin. Piştî deng ez ê pirsê ji we bikim û ja hûn ê li gora wî dengî pirsê bibersivînin. Çê dibe? Aneka em ê li pirsa xwe ya deng gudarî bikin. Ger ku hûn amade bin û ger ku hûn jî amade bin bila ji bo merhaleya sêyemîn Pirsa me ya yekemîn pirsa me ya bi deng bê. Ne tîr û ne xencer bû, ne mar û ne ejder. Ne şûr û ne şeşder bû, bêhna gulê ez kuştim. Ne kanî ne robar e, dilê var û zar e, erd evraz û xwar e, gulê rûyê gulê ez kuştim. Çiya berf û dûman e, gulê gul sosin. Bila pirsa me bê. Yê dimire beran e, gulê rengê gulê. Strana bi navê Gulê ku hûn ji dengê stranbêj Rewşan Çelîker guhdarî dikin. Helbesta wê ji hêla kê ve hatiye nivîsandin? A. Cegerxwîn B. Feqiyê Teyran C. Kamuran Elî Bedirxan D. Seydayê Tîrêj Sedat Ez stranê dizanim. Te stran pê re digot ji xwe. Belê. Pir jî jê hez dikim. Bersiva wî Kamîran Elî Bedirxan. Te got erê? Erê. Sedat dibêje C. Kamîran Elî Bedirxan. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim. Bijî. Pirsên bi vî rengî zehmet in. Belê. Ji ber ku em her car wisa konsantreyî melodiyê û stranê dibin. Nivîskar ji bîr dike. Mirov nivîskara gelek cara helbestvana ji bîr dike. Ji bo wê divê mirov zanîbe kê nivîsandiye ji wî alî de te pîroz dikim. Saet xweş. Zehmet bû pirs? Ev pirs ji bo we li gora we çawa bû? Min jî zan min zanibû. Gorî min zehmet. Zehmet bû ne were? Ê wê çaxê em derbasî pirsa xwe nebin. Ne were? Sedat jî hêdî hêdî xwe top dike ez bên qey wê ew ê dayê jî wisa. Ne were dayê? Bi xirab bibe. Dijî were adê dayê. Dayê. Ka em binerin. Bernameya me bi hemû kelecaniya xwe berdewam dike. Bila pirsa me ya duyemîn bê. Dewleta sosyalîst a herî mezin Yekîtiya Dewletên Sovyetan kengî bi dawî bû? A 1989, B 1990, C 1991, D 1992. Sedat. Dîroka wî yanî dewletên ku ji Yekîtiya Dewletên Sovyetan diqetin piştî salê nodî serxwebûnê xwe ava dikir. 1989 nîne ez dibêm. Nod jî navberê de dimîne ez dibêm nodî de jî xwe top kirib belkî dibe ku 1991 ez dibêm. Te got erê? Erê. Hevalê me Sedat dibe C 1991. Gelo rast e an na? Her bijî Sedat. Saet xweş. Sedat wayê wê xwe topî ser hevdû bike. Te xweş dan ber hevdû jî filan dîrokê piştî ew ê yanî wek Azerbaycan û Te xweş texmîn kir. Wan dewletên ku jê diqetin wê demê piştî nodî ne yanî ew dîrok tên bîra min lê Ji xwe van pirsên pirsên dîroka û ku nêzî hevdû bin herkê yekê jî. Saet xweş te pîroz dikim. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya sêyemîn bibin. Çê dibe? Amade ne? Û ger ku hûn jî amade bin bila pirsa me ya sêyemîn bê. Zanyarê ku cara yekemîn dibêje dinya gilover e û li dora rojê dizîvire. Ji ber vê jî rastî cezayê giran tê kîjan e? A. Kopernikus B. Aristoteles C. Galileo Galilei D. Stephen Hawking. Sedat. Dîsa min pê kir. Oliye masa te vêketiye yanî. Dünya glover e. Galileo Galilei C dibêjim. Yani ew nav tê bîra min ji ber ku Stephen Hawking ji xwe nûjen e yani aniha yê ne Fîlozofekî kevn e. Galîley ez dibêjim. Galileo Galilei. Te got erê? Erê. Hevalê me Sedat dibêje C. Galileo Galilei. Gelo rast e an na? Her bijî Sedat. Divê me heyfa Kobanê bistanda. Yani barekî giran bû. Tu divê heyfa navê Kobanê tu divê zê ji pirstê dinê derxim. Belê. Saet xweş. Her bijî. Ji xwe hema kêm zêde yê ku mirov piçekî te dî bi fîlozofiyê ya jî bi cîhanê re bi dîrokê re eleqedar bû navê Galîleo Bi dinya glover e. Dibê hûn serê min jêkin jî jê nekin jî dinya glover e. Divê Û dizîvir e. Dinya divê dinya dizîvir e. Dizîvir e. Belê. Ê wê çaxê em derbasî pirsa xwe din bibin. Hinekî hûn jî wisa çalak bin. Nabe. Daya antrenman dike. Xem nîne hîna pirsê me pir in, pirsên ku puanê wan hene. Ji bo wê qet xema nexwin, dibe ku ev rewş biguhere. Niha Mesûd hêdî hêdî tê Sedat, hevalê me Sedat tê serê govendê ew jî. Ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî li malê ji bo pirsa nû amade bin, bila pirsa me ya çaremîn bê. Di mîtolojiya Sumeran de wek xwedayê herî zana û fêlbaziyê zanabûnê xwe zêde dike. Taybetmendiyê xwedayên din jî ji xwe re digire. Ev xweda kî ye? A. En B. Enlîl C. Gilgamêş D. Enkî. Sedat. Min pê nekir. Erê wê ya te pê ket. Ez jî hatî me. Xwedayê herî zana. Yani destana Gilgameş min xwendiye. Wek xwedavendan tu bê hey bi en Navbera ena de mame ji xwe sê hebî wî bi en dest pê dikin. En lîl Enkîdu heye. Enkîdu Enkî gelo navê wî yekin kirine. En nizanim. Enkî min got dibe ku ez te bixapînim. Dema te diçe. Ez dibêm de Enkî. Te got erê? Erê. Sedat dibêje de Enkî. Gelo rast e an na? Çi bêjim? Saeta te xweş. Sağ ol. Tu bi şiqa jî naxape yanî way. Te got hemû en in. Enkidu heye, Enkidu wir de min got heral ew e yanî navî kin kirine. Heya kiyê xilas dikir hêdin hinekî zû birîbûn yanî. Zehmet bû li gora we jî ev pirs an? Min jî Gilgamêş xwendibû min texmîn dikir. Ji xwe erê ku heger ku eleqa me re bi mîtolojiyê nebe dibe ku mirov zehmet e mirov pê dernexe. Lê min ser vê axê ji ber ku edî em gelekî em gelekî ku mîtolojiyê jî dixwînin û meraq dikin ji meseleya dîrokê kêm zêde civak van tişta jî dizanin. Saet xweş. Pirsa me ya dawiyê niha ji bo merhaleya me ya sêyemîn. Ne were? Hûn amade ne? Wele vê merhalê Sedat puan wisa ma rahiştê û çû giş xist çuwalê xwe nizanim. Ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî amade bin, bila pirsa me ya pêncemîn bê. Pergala dadmendiyê ya Îslamiyetê cara yekemîn kîjan xelîfeyê ava kir? A. Hezretî Osman B. Hezretî Ebûbekir C. Hezretî Omer D. Hezretî Elî Keke Helîm masa te vêket. Yanî ez pir ne di vê awayê de zanebûna min zêde tune lê Hezretî Omer bi edaletê tê nasîn. Ez dêm C Hezretî Omer. Te got erê? Erê. Hevalê me Helîm dibêje C Hezretî Omer. Gelo rast e an na? Saet xweş Şekê Helîm. Ne were ji xwe dibên edaleta Omer nava civakê de. Em ji wê dira jî dikarin texmîn bikin. Ê merhaleya sêyemîn jî qediya ka em binerin herkê çend puanên we hene. Hûn jî meraq dikin ne were? Hevalê me Sedat 21 û 21250 puan, dayika me Fatma 1000 puan û hevalê me Helîm jî 28000 puanên xwe hene û niha hevalê me Helîm serê govendê dikişîne û piştre hevalê me Sedat û piştre jî dayika me Fatma lê hîna jî merhale hene û pirs Hene. Ev rewş dikare biguhere. Ê hûn zanin merhale qediya, îja çi tê? Dîsa pirsên 100% tên. Ez hevalê me Sedat dibê bira pirsên 100% dûrî min bin ya na. Çawa bikin? Sedat, tu pirsa 100% dixwazî an na? Yani hindik hindik em, em hindik hindik didin hev derbekî de diçe nizam. Ji bo wê bira were. Bila were. Hevalê me Sedat dibê ez hatime pêşbaziyê. Qet nexeme. Wê çaxê bira ji bo hevalê me Sedat pirsa 100% bê. Cara yekemîn salnameya sala rojê ji hêla kîjan şaristaniyê ve tê afirandin û tê bikaranîn? A. Sumer B. Akad C. Asûr D. Misir Tu ne mecbûr e ecele bike ji ber ku dem tune ye ji xwe. Te puanê xwe jî bi zorê komî serevdû kirine. Salnameya sala rojê. Şaristaniyên yanî Sumer, Akad, Asûr û Misir. Yanî her çar jî îcadê wan hene ê derheq salnameyan de jî yan jî lê piranî Dema ku qala ew ê tê kirin, salname yan jî tiştê ku derheq astrolojiyê de, astronomiyê de bêjin, Misir tê bîra min. Yanî îcar jî ez Misirê dest pê bikim. Ez dibêm de Misir. Te got erê? Erê. Hevalê me Sedat dibêje de Misir. Gelo rast e an na? Pîroz dikim. Çawa bêhna xwe serobî te. Bêhna wî hat ber wî. Îcar baş. Ez jê Te xweş filitî. na te xweş texmîn kir, te xweş dora wan çû. Ji ber ku ser rojê Misriyan wek pîramîda jî wata derê kulê ne jî dîsa li gorî rojê çêkirine. Yani tiştê kevin piranî li gorî rojê yan jî rewşa şewqa rojê çêkirine. Di wir de min texmîn kir. Lê îcar baş bû lê hat. Xweş bû, baş bû. Êdî dora hevalan e. Ew xwe xilas kir baş e. Erê saet xweş te pîroz dikin. Dayê em ê lêborina xwe bixwazin em pirsa 100% nikarin ji te bipirsin ji ber ku te di vê tûrê de qet rast bersiv neda. Mixwazin mixabin rêbazeke rêgezeke vê lîstikê ya bi vî rengî heye. Ji bo wê em ê pirsa 100% nedin te. Hevalê Helîm tu pirsa 100% dixwazî an na? Ez vir de pirsek karim bikim. Belê, kerem ke. Puanê vê etabê de dikeve 100%. Ya na tev. Puanên vê turê dibin du qat. Erê. Puanên vê turê dibin du qat. Ez ê bixwazim 100%. Dixwazî? Dixwazim. Ê wê çaxê ji bo hevalê me Helîm bila pirsa 100% bê. Di dîrokê de destana qehremanî ya destpêkê ya nivîskî kîjan e? A. Enûma Elîş B. Gilgamêş C. Odessa D. Sêsid Spartayî. Sparta, 300 Spartayî wextê Greka de Odessa jî Gilgamiş wextê Sumera beriya wan e. Ez dêm a Enûma Elîş. Te got erê? Erê. Hevalê me Helîm dibêje a Enûma Elîş. Gelo rast e an na? Mixabin. Min pirsê şaş fehm kir. Bi rastî nivîskî divê nivîskî. Erê erê destana qehremanî nivîskî be ya destpêkê lê ya nivîskî. A nivîskî be C Odessa. Te got erê? Erê. Hevalê me Helîm dibêje C Odessa. Gelo rast e an na? Mixabin kekê Helîm ev jî ne rast bû. Tê şiqek din bibersivîne an? Mekî bi şaş hîn kiriye ne. B Gilgamiş. Te got erê? Erê. Hevalê me Helîm dibêje B Gilgamêş. Gelo rast e an na? Saet xweş. Min got tê derba yeke wisa derbê lê xebêje Gilgameş. Mesela Kobanê hat serê min jî. Erê wele mesela Kobanê hat serê te jî. Ne xem e. Puanê te dîsa Cara têra cara xwe ewil hene. min şaş fehm kir de. E te pirs ez bêjim qey mesela mesela nivîskîbûna wê te Nivîskî. tev li hev kir. Ji bo wê jî puan bi te da wendakirin. Ka em binerin di encama pirsên 100% de herkê çend puanê me hene. Hevalê me Sedat bû 41,250. Dayika me Fatma ji xwe me mafê pirsa 100% nedabûyê 1000 puan û hevalê me Helîm jî ma 25,500 puanê xwe. Rewş diguhere. Ne were? Îja niha em ê ber bi beşa fînalê. Ne were? Pirsên beşa fînalê ne aneka puanê wê zêdetir in û dem jî tune ye. Di vana de jî dem tune ye. Ji bo wê ecele nekin. Hûn karîbin. Hem puanê xwe bilindtir bikin û Ji bo wê ji hêla demê ve panîk nebin, xema nexwin. Em îşev karin ji xwe re li vê dira bin, xem nîne. Ger ku hûn amade bin û pirsek wê cuda ji min tune be, em ê derbasî merheleya xwe ya fînalê bibin. Hûn amade ne? Em car pêlê dikin. Erê erê dîsa pêlê dikin. Bes tenê dem tune ye. Ger ku pêşbazên me amade bin û temaşevanên me jî li malê amade bin, Merheleya fînalê dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn bê. Bi nêrîn û nîqaşên xwe yê felsefî bandor li felsefeya Yewnan kiriye. Wek mamosteya Sokrates jî tê zanîn. Ew jina feylezof kî ye? A. Aspasya B. Hera C. Hîpatya D. Telsa. Sedat. Bi nêrîn û nîqaşê xwe yê felsefî bandor li felsefeya Yewnan kiriye. Wek mamosteya Sokrates jî tê zanîn. Ew jina feylezof kê ye? Min got qey dibê jina kîjan feylezofî ye? Na na jin e. Ew em tevî belê. Feylezofeke jin e. Jin e belê. Telsa, Aspasya, Hîpatya, Hera. Çawa ye navbera te û xwendinên fîlozofiyê? Ne piranî yanî ew em tune lê dema zanîngehê de ji wir tiştê ku di hişê min de me yanî ew tiştê mîtolojîk bala min dikişandin berê. Wê çaxê tê bi texmîna biçe. Yanî carna nav jî bi me ew tê. Aha Her navek min bi tiştekî sembolîze kiriye. Ana o dema ez difikirim. Tam binerin hela bê ew sembolên te wê Aspasya, Hîpatya, Telsa, Hîra, Hera. Hera, Hera, Hera. Em wexta zarok bûn fîlmeke ew ê Zeyna. Erê. Di wir de dibêm Hera hebû. Hera yeke wiha zêde Ne jî hatibû yanî di hêla hiş de dibêm belkî dibe ku ew be. Yani tiştekî wek mîzah nav bi xwe jêhatîbûnê temsîl dike lê ew karakter pasîf bû. Yani ji ber wî ez bêm Hera. Te got erê? Ew di hişê min de maye xêra wî ez biceribînim Hera. Hevalê me Sedat dibêje be Hera. Gelo rast e? An na? Sedat. New. New. Zeyna jî tu xelas nekir. Ne were. Di tura fînalê, di merhaleya fînalê de Em mafê bersivê nadin masê dinê. Ji bo em ê maf nedin we. Lê bi we kîjan bû ya rast? Dayê bi te kîjan e ya rast? Bi me aşiqî bû ana qurbanî yanî. Yanî Aspasya tu dibêje. Kekê Helîm bi te kîjan bû? Wala ez jî di nava Aspasya û Îpatya de diçim têm yanî ez ne me bi guman im vê pirsê de. Ka em binerin. Ez dêm a. Gelo bersiva rast kîjan bû? Aspasya. Ji bo wê min pirsî gelo navbera te û fîlozofiyê carna ew zanînên dibistanê filan erê nayê bîra me re ku ne eleqeyek taybet be û mirov li ji xwe re li ser lê hûr nebe pê mijûl nebe rast e di bîra mirov de namîne. Xem nîne. Ya bi xêr. Ne were ya bi xêr. Wê çaxê em derbasî pirsa xwe duyemîn bibin. Ger ku temaşevanên me jî li malê amade bin ji bo pirsa duyemîn ya fînalê, bila pirsa duyemîn bê. Di mîtolojiya Yewnanan de wek jina pormar tê zanîn. Ev xwedawenda kê ye? A. Medusa B. Afrodît C. Pandoro D. Artemis. Welê Helîm. A Medusa. Te got erê? Erê. Hevalê me Helîm dibêje A Medusa. Gelo rast e an na? Saet xweş hevalê Helîm. Bes ev ne texmîn bû. Ne were? Na. Te zanebûn dîrek te rast got. Saet xweş. Te pîroz dikim. Eleqa te çawa ye ji bo mesela fîlozofiyê û mîtolojiyê? Beşa beşa arkeolojî xwendiye ji ber wî hinkî wirda derbas dibin. Xwedanê yewnan mesela wan dersa da behsa wan jî dikin. Li wir da. Ji xwe bi branşa te re bi kar û barê te ji ber ku eleqedar e. Rojane em çawa navên tiştên dibihîzin tu jî van bi wana re mijûl e. Te pîroz dikim saet xweş. Ê ma çend pirsê me? Ma sê pirsên me. Ne were? Ji bo ku fînal jî biqede sê pirsê me man û puan jî ser û bin dibin ka em binerin. Ger ku hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe bibin. Amade ne? Baş e. Wê çaxê bila pirsa me ya sêyemîn bê. Afirînerê televîzyonê kî ye? A. Morse B. Stanley C. Baird D. Cook-Kerel. Dayê. Kî ye ez yani ne hakimim jê re ema ez ê. Ez dikarim ji te re dîsa bixwînim ger ku tu ji wir de nikare bixwîne. Morse, Stanley, Baird û Cook-Kerel. Yani kê televîzyon çêkiriye? Yani me gelek car di nav xwe û zaroka jî me nîqaş jî kiriye min zanibû jî hema niha. Niha ji heyecanê tîbe nayê bîra te. Xwe çaxê tu dikare texmîn bike te. Erê. Morse bû gelo. Ez karim bivêm kîjan. Ez nizanim nikarim bêjim. Xwezî min karîba kopya bida te dayê lê ez nikarim kopya bidim te mixabin. Di navbêna A û B di mame de. Lê divê tu yekê bêjî. Ne war. Erê. Ez bêjim A. Te got erê? Erê. Dayika me Fatma dibêje A Morse. Gelo rast e? An na? Mixabin. Dayê. Sedat tu ba tê kîjan bersiv bida? Ji peyvê Stanley wiha bi min nêzîk hat lê Yê din min nebîstim. Yanî Morse wek alfabeya wî heye. Ez dibêm belkî dibe ku ew nav ji wir hatibe. Keke Helîm Stanley wek navê uyduyek. Ez jî dibêm B Stanley sankî di amûrên televîzyonê de sankî ew nav derbas dibe. Kam binerin. Hûn jî meraq dikin temaşevanên hêja. Em binerin gelo afirînerê televîzyonê kî ye? Baird. Baird. Em te diyê ampulê û telefonê falan. Wana dizanin ê televizyon nehatiye. Lê veya xuyayî zanîneke spesîfîk eleqeyeke taybet dixwaze. Nava jiyana rojane de jî em pir. Graham Bell û Edison wana. Me pir bihîstine navên bi vî rengî lê yê televîzyonê di nava civakê de jî. Pir nehatiye nîqaşkirin û tedî em gelek caran wek civat di tiştên ku haye me jê tune em hîn dibin dikeve bin hişê me lê mixabin wê zanîna jî vê carê em xelas nekirin. Nexeme ma du pirsên me. Ne were em ber bi dawî ve diçin û em binerin bê ew ê kî wek fînalîst vê heftê ji vir biçe û li Kurdistanê bigere. Hûn dizanin fînalîstê her heftê li Kurdistanê digere. Hûn amade bin bila pirsa me ya çaremîn bê. Kîjan nivîskarê Kurd bi navê Herekol Ezîzan tê nasîn? A. Erebê Şemo B. Eliyê Evdirehman C. Heciyê Cindî D. Celadet Elî Bedirxan. Dayê. Bi navê. Bi navê Herekol Ezîzan tê nasîn. Herekol Ezîzan. Ez Celalet Elî Bedirxan min ez ne bawer im. Kîjan nivîskarê Kurd bi vî navî tê nasîn. Yanî ji xwe navekî wî heye. Erê. Lê gel, civakê ya jî malbatê kodek em bêjin lê kiriye. Ya jî ji ber ku em bêjin bi wêjeyê re eleqedar dibe navek lê kirine. Wek çawa ku her kes wek bi Şêrko nas dike navê wî lê kes nizane. Heciyê Cindî jî ez ne bawer im ew be. Erebê Şemo. Erê, Erebê Şemo, Eliyê Ebdirehman, Heciyê Cindî û Celadet Elî Bedirxan. Kîjan nivîskarê Kurd bi navê Herekol Ezîzan tê nasîn? Belkî vanê şiqa ku tu wan nas dikî tu karî be wisa li bêjingê xewan. Erê, ê ke nas dikim Celalet Elî Bedirxan, Erebê Şemo, Hecî Cindî ez her siya nas dikim vana. Ama Dema me pir e, ne mecbûr e ecele bikî. Heciyê Cindî nine ne bawer im. Erebê Şemo ew jî nivîskarekî navdar e zanim. Celalet Elî jî. Elî Evdirehman. Ez ê texmîn bikim. Kerem ke. Ez bêjim Celalet Elî Bedirxan. Te got erê? Erê. Dayika me Fatma dibê de Celadet Elî Bedirxan. Gelo rast e an na? Saet xweş te. Me texmîn kir ama. Texmîn bû. Pirsa beşa fînalê te rast bersivand. Em kêfxweş bûn. Xena kêfxweşiya ve ya. Hûn zanin piştî vê merhalê dîsa pirsên sedî sed hene. Te heyana di vê merhalê de bersiv nedayê. Ne were. Ku tu vê pirsê jî bersiv nedî mafê pirsa 100% ji te re tune bila heye te jê hebe. We ya zanîbe û hewl bidin bersiv bidin. Ger ku hûn amade bin û temaşevanên me jî amade bin ji bo merhaleya fînalê bila pirsa me ya pêncem bê. Keybanûya ku di dîrokê de bajarê ku bi bazirganiyê navdar e, bajarê bakurê Afrîkayê Kartaca ava kiriye kî ye? A. Helen B. Dîdo C. Athena D. Romesus. Sedat. Keybaniya ku di dîrokê de bajarê ku bazirganî ava kiriye û bajarê bakurê Afrîkayê, Kartaca. Kartaca ava kiriye yanî. Ev keybanû kî ye? Helen û Athena navên wiha yewnanî tên hişê min. Bakurê Afrîkayê. Tamîna min Dîdo an jî Romesus ez ê bêjim lê. Ji xwe te du hefte got ez li bêjingê dixim. Ew çû. Wana li bêjingê dixî an? Wana li Serradê ket. Li Serradê xistin. Wana gir bû çû. Dîdo û Romesus. Helîn divê gerek ev pirs ji min re hatiba. He, wî. Texmîna min yanî ez gorî nav diçim ê ku dawiya wan de es û hene wana jî dîsa piranî wiha navên yewnanî ne yanî. Ji ber wê ez dixwazim bêm. Tu dibê min sê heb jî li bêjingê xist. Her sê bi wî hawî min lê xist ma dîdo ji ber ku fikreke min tune derheq vê de. Yanî Helen di şera de sembolek e. Wisa di bîra min de maye. Athena jî dîsa navdar e yanî navê min pir bihîstiye. Ê herî kêm min bihîstiye Romesus û Dîdo ye. Ji ber nav ez fikirîm dibêm Dîdo. Te got erê? Erê. Hevalê me Sedat dibêje B. Dîdo gelo rast e an na? Pîroz dikim wele Sedat, saet xweş. Tu xweş li ser radê dixe ha. Xweş li hev tîne be. Te qet karê ser radê kiriye? Belê. Yanî te ax ya jî genim. Fasulye falan tê bîra min. Xweş ser radê dixî. Te xweş li pêjingê xist. Xweş li hev hat welehî. Yanî. Na te te li hev anî, li hev nehat, te li hev anî. Ka em binerin niha di encama merhaleya fînalê de her kê çend puanê me hene. Hevalê me Sedat 51250, dayika me Fatma 11000 û hevalê me Helîm 35500 puanê xwe hene. Anaka rast e hevalê me Sedat weke fînalîst xuya dike, ne puanî wî bilind in lê pirsên sedî sed wê vê dibe ku vê rewşê biguhere dibe ku dayika me Puana Fatma dîsa dikarim bine puan nayê bîra min. Puan 50 û çend bûn? 51250 û 11 hezarê dayika me Fatma û hevalê me Helîm jî 35500. Erê divê hûn zanîbin wexta puanê we wê nîvco bibin çend puanê we bimînin li gora wê Mafê we ye lê ku we pirs xwest, we pirs dît divê bersiv bidin. Carna pêşbaz dibên ka hela ez pirsê bivînim ku zor be ez bersiv nadim. We tiştekî wisa tune ye. Pirs hat şûnde divê bersiv bê dayîn. Ger ku wisa be Ez ê ji hevalê me Sedat bipirsim. Tu pirsa 100% dixwazî an na? Yanî dil naxwaze lê neçar im. Ji ber ku hevalê Helîm pirsê bizanibe ji min derbastir dike. Erê wê ji te derbas ke. Ê min nîvî nîvî dibe. Ez du cara biceribînim dîsa dikarim wek puanê xwe yê berê dîsa dest bixim. Di wir de şansê min çêdibe yanî ji ber wî ez ê pirsê bibînim. Dixwazî? Belê. Wê çaxê bira ji bo hevalê me Sedat pirsa 100% bê. Ji hêla hejmara hemwelatiyan ve Kurdistan di cîhanê de di rêza çenda de ye? A 28, B 32, C 36, D 38. Sedat Pirseke zehmet e. Sedat dibê tiştekî ez bêjin gêxim jî tune ye. Ji hêla hejmara hemwelatiyan de Kurdistan di cîhanê de di rêza çenda de ye? Welat yê bi milyara nifûsê wan hene jî hene, hejmarê wan. Yê ku bi deh hezaran pêk tên jî hene. Têdî Kurdistan jî ne biçûk e. Kurdistan jî ne biçûk e. Her diçe mezin jî dibe. Zêde dibe hejmar. Ji xwe gotiye Kurdistan yanî ne parçeyekî tenê jî. Belê. Bi gişî ez ê bifikirim. Sihî jortir e ne kêmtir e divê. Wele nizanim Sedat bêjinga te li vir çawa bixebite ez nizanim. Yani divê teqez dîsa ez bibersivînim mecbûrî. Ji ber ku hersê bijarek ji sihî jortir in ji vana ê navîn ez ê dest pê bikim. 36. Te got erê? Erê. Hevalê me Sedat dibêje C 36. Gelo rast e an na? Mixabin. Îca nebû. Puanê min nêvî bû. E, ana nêvî bû puanê te. Bi wî awî de nebû. 28 û 38. Yani puanê te vê pirsê nêvî bûn yanî. E. E. Ê etaba berî. Ne, e. Te 10000 Ez dîsa li jora sîhî Texmîna xwe dikim dibêm 38. Te got erê? Erê. Hevalê me Sedat dibêje D 38. Gelo rast e an na? Mixabin. Mixabin. Ma 2500 point e ji vir. Ji etaba berî. Erê ji etaba dawiyê ji ber ku puanê. Çiqas bû ji Deh bû bû pênc ma du nîv niha. Ez hê jî dibêm ji ser sîhî ve divê. Ez ê bêm 32. Te got erê? Erê. Hevalê me Sedat herî dawî dibêje B 32. Gelo rast e an na? Saet xweş. Biçûkê mezin a bûye. Biçûkê mezin a bû ne were. Ji xwe te xwe ta 28 li bêjingê xist min got te 32 da dest pê bike nizam çima tu çi tu çû te 36 a dest pê kir. Erê pirseke ku mirov texmîn nake. Divê meriv teqez bizanibe. Ji ber wê xem nîne te puanê xwe dîsa Qene Nîvî çû, nîvî ciyekî hat. baş te hişt. Nîvî co bû. Saet xweş, te pîroz dikim. Xweştir sağ ol. Dayê, tu pirsa 100% dixwazî an na? Erê ez dixwazim. Dayê dibe çima naxwazim? Çawa naxwazim? Ji xwe puanê min ji xwe tune ne ji xwe. Ji xwe Ger hindik ku e. tu amade bî, ez ê pirsa te ji te bikim. Amade yî? Erê. Bila ji bo dayika me Fatma pirsa 100% bê. Di Gola Wanê de çend kîlometre kupîk av heye? A 597 kîlometre kupîk, B 607 kîlometre kupîk, C 617 kîlometre kupîk û D 627 kîlometre kupîk. Min ew dibêje kup. Di Gola Wanê de çend kîlometre kupîk av heye? Ez ana dibêm çi? Cemale min e pîvayî. Dayê dibê welle ez ava gola gundê me dizanim. Welle. 597, 607, 617 û 627. Te Gola Wanê dîtiye dayê? Erê min dîtiye çend caran. Dê tê de yanî qet fikrekî min tune ye ez. Ez ê sadece gor texmîna herim. 617 ne 617 û 627 607 û 597. Ez ê yanî ez Tê texmîn bikim. Ez ez ê texmîn bikim. Ez ê texmîn bikim, ez ê bivêjim bivêjim B. Yanî. Te got erê? Erê. Dayika me Fatma dibêje B 607 kîlometre kupîk av heye. Gelo rast e an na? Saet xweş daye wele bijî. Min ê jî ew bigota. Piçûkê mezina derkete jî. Piçûkê mezina Sedat me êdî çîkayî taktîkayî fehm kir. We dizanîbû qet bersiva vê yan? Na ez ji Wanê me min nepîvaye dizan. Min got wele min nepîvaye. Erê pirseke pir teknîkî ye. Lê helal bi dayê dizanibû min. Têra xwe teknîkî ye dayê hîs kir ez bawer dikim. Wele min hîs kir bi rastî jî. Ya dayê mesela hîsê bû. Saet xweş dayê. Te pîroz dikim. Hinek hîsê dayiktiyê heye. Erê erê. Çawa? Kekê Helîm tu pirsa 100% dixwazî? Ez ê bixwazim tişkê min hinda bikin tune. Ne were? Na. Baş e ji xwe me hatine dawî divê. Hal çokê hal navê. Hal çokê hal navê. Kerem ke wê çaxê. Ger ku wisa be em ê ji bo hevalê xwe Helîm pirsa 100% bixwazin. Bila pirsa 100% bê. Dirêjahiya Keleha Amedê çend kîlometre ye? A du du, B sisê, C çar, D pênc. Dirêjiya kelehê, ne a Sûrê ye. Dirêjiya Sûra dipirse yan na? Kela Amedê. Kel. Keleha Amedê. Sûr, Sûrê dibêje. Hewqa kîlometre kele tinekî. Yani ez dêm vê pirsê di Sûr. Ji keleha Amedê. Dirêjiya Sûrê dipirse. Sûr e ji xwe. Erê. Tiştê ku ez zanim dora 5 kîlometre ye. Dêm D 5. Te got erê? Erê. Hevalê me Helîm dibêje D 5 kîlometre. Gelo rast e an na? Saet xweş Kekê Helîm, te pîroz dikim. Tu dikira pê bixapiya ji mesela kelehê û Yani ez ketim Lê te dî em ji bo ku ji Sûrê re dibên Kela Amedê. Rast. Bi vî şeklî hatiye nivîsandin. Çünkü kele kîlometre tune dire be Sûr dixwaze. Ê îca gelo kî ji we bû fînalîst? Ne diyar e. Diyar e diyar way. Ne were. Ka mêze bikin. Hevalê me Sedat 46,250 puan, dayika me Fatma 21,000 puan û hevalê me Helîm 45,500 puan. Bi vî awayî hevalê me Sedat fînalîstê vê hefteyê te xwe gihand hevalê Helîm. We pîroz dikim. Saeta we xweş. Bernameyeke têr bersivên rast bû. Pir bi kelecan bû ji ber wê jî. Berî ku em we bi rê bikin em hestên we bername ji bo we çawa derbas bû dikarin hestê xwe bi me re parve bikin. Sedat çawa bû? Roja ewilî dema ku Twitterê de min dît bername. Hevalekî parve kiribû. Dû re min ji wir hatim rûpela bernamê. Min kêfan pir hat. Yani ji ber ku tiştên kurdî wiha cihêreng her xebat her tişt pîroz e. Yani ji bo ku destpêk bû jî min wir nivîsî min got divê bernameya ewilî de hûn min bikim mêvan nebe dilê min ê ji we bimîne. Wê çaxê nebû qismet ez ne şeş bim a şeşan e aniha. Ne bername. Na na ne şeş. Ev beşa çend e? Ev deh e. Deh e. Erê erê ev deh e. Îro îro bû xizmet na. Dilê min ê Vay tu bû fînalîstê vê heftê bila dilê te ji me nemîne. Sifir jê bavêjin divê yek ji xwe. Aniha ez ji ber ku li vir im kêfa min pir hat. Bi rastî yanî serkeftî me jî em bên bûm fînalîst ew jî kêfeke din bû. Ez bi xwe vî karî pîroz dibînim we jî pîroz dikim. Hevala teva ê ku zehmet dîtin. Ez bi xwe kêfxweş im. Em jî te pîroz dikin. Serkeftin. Em ê te li Kurdistanê bigerin. Ez di vir dixwazim silava jî li Erdîşa Rengîn gundê Soskunê bikim. Ser sera, ser çava ji vir heya Soskunê. Mala te. Dayê çawa derbas bû ji bo te jî? Ku min hindik puan girtin jî ne xem e. Canê te sax be. Erê ji ber wê ez dixwazim bêya bibêjim Ku êk dibên zimanê kurdî ji bo dewletbûnê yanî hinekî kêm e, ez dixwazim ez bersiva vana bidim. Zimanê kurdî zimanê herî dewlemend e û êk wer dibêjin jî şaş in û ji bo kezana li vir jî ez gelek gelek kêfxweş im, gelek spasîya Em we jî dikim. kêfxweş bûn. Saeta te xweş, te pîroz dikin. Welê Helîm, te xweş li ber xwe Bi rastî ev kelecana min û Didiye ye. Cara yekemîn di Gund TV de dîsa bernamekî wa hebû, bi kurdî bû. Tu tevlî bûbû? Ez tevlî bûbûm, heta fînalê çûbûm. Ji bona ziman tişkî gelekî xîzmetekî baş e û Ez minkî jî ew kikê xwe bêjim yanî pêşniyarkî xwe ew bikim. Bernameyê ewa hani nava miletê da ku zêde nayênê temaşekirin. Ez hinkî jî divêm ji ber ku em hinkî akademîk ji bûna akademîk em xwe hinkî zor didin xwe. Hinkî nêka jî bi zimanê ku çêbe ez divêm ew ê daha baştir be, ew ê daha baş bê temaşekirin. Bê pêşniyarê we li ber çava bigirin. Yani ji bûna xizmeta vî zimanê zor pîroz dikim. Spas. Berdewamî dixwazim. Em ji we pîroz dikin. Berî em we bi rê bikin û xatir bixwazin me diyariyên biçûk ji we re amade kirine. Diyariyên dilxweşkirinê û aşkirinê ji xwe teyara Kurdistanê seda di kêf kêfa te yê wa dilê te nayê ser hevdû. Spas. Spas. Saeta xweş. Pîroz dikin. Saet xweş. Dayê. Gelek spas. Sağ bin. Em dixwazin pirtûka bikin diyarî ji bo we. Ji bo diyariya we her sağ bin. Saeta we xweş. Wê hevalê me Sedat vê heftê ji xwe here gera Kurdistanê û di dawiya mehê de em binerin ka wê kî îca kompûterekê ji me qezenc bike. Ya bixêr. Mala we ava bernameyeke pir xweş bû. Saeta we xweş. Spas. Belê temaşevanên hêja. Em hatin dawiya bernameya xwe. Fînalîstê me Sedat wê vê heftê li Kurdistanê bigere û em binerin ka di hefteyên pêş de ew ê kî bibin fînalîst. Te got erê bi hemû kelecaniya xwe ew ê berdewam bike. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Dembaş!